Roj baş Kurdistan, roj baş Kurdistaniyên li hawîrdorê cîhanê, roj baş temaşevanên Çarpel Medya, hûn bi xêr hatin Panorama Çarpelê. Temaşevanê hêja îş îro em ê bi piranî li ser Rojavayê Kurdistanê li herêma Efrînê Cindirêsê em ê li ser bisekinin. Li gel me du mêvanê me hene. Mêvanê me birêz Doktor Selah Hedo bi xwe ji herêma Efrînê ye û birêz Ebdulbaqî Huseynî bi xwe ji Rojavayê Kurdistanê ye. Hûn her du bi xêrî û xweşî hatin Çarpel Medya. Spas Roza Xan. Dest. Belê em bernama xwe bi vîdeokê li ser bûyerên Rojavayê Kurdistanê li herêma Efrînê dest pê bikin. Ev ne ji heqê wan e ji me bikujin. Em Mesûd Barzanî dixwazin pêşmerge biçine mintiqeya Efrîn, em emen dixwazin, em dixwazin malê xwe de bi emen rûnin. Em sîleh naxwazin. Pênc sal em di bin zulmetiyê de ne, bes e zulmet e. Her yekî ket nav me zulmet li me kir. Kesî tu xêr bi me nekir. Fesaîlê nav me her yek ket nav me, her yek ket nav me zulmet li me kir. Kesî tu xêr bi me nekir. Ez nizanim bes fesaîl vê kara kir û çar mere pênc mere ji aylakê kuştin. Çima bi arî Newrozê îhtîfal kin hev ji heqê me ye ne ne ji wan warê xwe tevbo mekin ne ne ji wan tedexul kin. بتحكي عربي؟ عربي نكم اب عربي نكم ازماني خبر نادم از دي خبر ازاني ما ازماني خبر نادم عربي نكم خبر ازنا حتى كان ما كتب اب عربي نكم از ديكو برزاني ما از ديكو شهيد برزاني ما شهيد خليلم از ديكو شهيد قيامة از ديكو شهيد قيامة از كم سير بنا خد. Belê dilê me xwîn digirî dîsa. Em ji Cindirêsê dest pê bikin. Roja êvara Newrozê malbateke Kurd li ber mala xwe dema agirê Newrozê pê dixin, grûpeke çekdarên girêdayî Artêşa Niştimanî ya Sûriyê ew gulebaran kirin û di encamê de ji vê malbatê çar kes hatin qetilkirin û sê kes jî birîndar bûn. Bi kuştina çar Kurdên ji malbata Kurd yên xelkê cî bala hemû perçeyên Kurdistanê, welatên herêmê û rêxistinên nav dewletî jî kişand. Bal kişandin ser zulm û zordariya pênc salên îşgalê yê herêma Efrînê û Çiyayê Kurmênc. Em birêz Salih Hedo em ji te dest pê bikin, tu bi xwe xelkê herêmê ye. Ev bûyer çawa qewimî û çawa deng veda? Em dizanin di vî pênc salî de bi sedan bûyerê bi vî rengî qewimîne. Dikare dest pê bike çawa? Ya jî ji ku ya jî ji ku dest pê bikin? Ne yek û ne du. Belê. Roj baş bo hemû xelkê me yê Kurdistanê û Newrozê gişa pîroz bê bi hîviya Xwedê rûn xweştir werin. Qederê Kurda û êşekê û zulmetiyê her berdewam e. Ji 2000 sal û vir de da her berdewam e, mixabin yanê. Evano te dî Cendrêsê zerertirîn dever bo erdhejê lê çêbû li Bakurê Sûriyê, li devera Kurdistanê û Bakurê Sûriyê. Xelk di konê xwe de ne û agir normal tête vêxistin. Lê rûyê Newrozê jî wekû sembolek e, agir li cem Kurdan wekû sembolek e. Yanî rojane dinê sar e û li ber xeyman e, li ber konan e, agirekê her malekê agirekê xwe vêdixê. Ew ê rojê ji ew ê camêrna agirekê xwe biçûk li ber malê xwe vêxistine. Ev kesê di Ereb tên cemaetê Cêş Şerqiyê ne û dibêjin dibê agirê xwe vemrînin û bi şora tecawuzê li ser wan dikin û sîlakê li wê şehîdî 18 salî yê ku navê xwe Mihemed Îsmaîl Osman dixin. Bavê wî jî li cem wan e, yanê dixwaze ku ji hevdi bike der bike ewana dibê ka we xwe mêr diye em ê nokna ji we re ew bikin. Derine selahê tînin diyara mesele pêlankirî ye. Selahê xwe tînin û şeş meri tên. Ew merê di hatine dagirkirin destbiserkirin ewana nene. Yek ji wana selah bes anîbû lê ê ku bûyer bûyerê kuştinê û cerîmet kirine ne ev ê nokna ev ê televîzyonê erebî û ya televîzyonê tirkî derdixine holê. Ew ê kesê mujrim gewrê di wan in. Fe avêtinê fîşekan yanê jarê eger em bên şerek bê û ya jî bixwazin xelkê bitirsînin, davêjin erdê, davêjin bane, davêjin li ser lingê wan. Evana durist fîşek li gişa li hêlê dil ketî. Yê gişa ha. Li zik û hêlê dil dil ketî û ji mesofe sifir, mesofeka nêzîk. Bele. Yani wextê we bû fîşek hatine birayê wan jî bîstin ewana li hundirin tedî erd heciyê gîl dere dûrê hevdin li bin konan e. To ku derketine avêtine wan jî. Yani mesele meselê pêlankirinê vê cerîmetê tiştekî axaftin ser tine û bi belge ye. Û dîroka îstixbaratê Tirkiyê û Ergenekonê di nav wan de di vê meselna de zor dirêj e û me zor lêkolîn û xêndin lê kirî. Ve ev cerîmeto mesele mesaj e bo Kurda yanê xwişkê şehîd axaftinek kir. Gotî gi wextê dergîstilqiyê yekî bê ya dewatê camêrekî bê tên wê rojê lê didin. Bo şiko û kerametê wî bişkînin. Yani em gîştine çi deverê yani heta ku mirovekî te dît her miletekî zava û bûk rojê wanî ew axene ew xatûne di wê rojê de tên qesden lê didin bo kerameta wî bişkînin. Em gîştine vê vê merhelê. Navê de şehîdo ekîd alemgî têgiştî sê birane Ferhan Osman û Ismaîl Osman û Mihemed Osman û Mihemed lawê Ismaîl. Meznê wan 43 salî ye, çûkê wan 18 salî ye. Ew wînê di wê tawanbarê ku der înane bawer bike yek ji xurtê li deredorê min wextê ku ez li Efrînê ewana mêr nîn ku li hember kesekî Kurd wisa rawestin û çar şehîdo bikin. Bawer bike yek mirovê Kurd yê Jindrêsê bi sîla tenê yanê bi dest û lepa ewana dikonê di bin erdê kir. Lê mixabin wextê tu selehê bidê kesê sekbab. Kesêd ûrispê cûcûk işte ev jê derdikeve yani. Mijar pir e bes ez dê derfetê bidime pirsê te hêdî hêdî pê herim. Em li dengê jinekê guhdar bikin ji Efrînê û em dewam bikin. Wa dêko xwe me qurbûn serî te bin borî me kî konin rokin rokin. Çor pênc mere kuştine. Sisê mirine di du jî bi birînê di misteşfê de ne. Qurbûn serî te bim. Em bûn pezî vê şivon, em sêwim hon. Bûkê me qiçik ne, qiçikê mîrik ne. Unkê çi helê dînin, unkê vî îdam kin, unkê ji me re bi dar xînin, unkê çû bikin, unê ji me re çarokê bikin. Heborî me borikî giran e. Biro xêra we bê, xêra Xwedê bê, min û sedeqa serî we bê, borî me rakin. Ji destî we kê tê der? Unkî konin, borî me rakin. Qiçikê min wîrik ne, bûkê min can ne. Wakê vê qiçikina çok im. Berê kulfetî min jî tune ye. Em xwe 21 sal min ji nebî me ser vê qiçikina min xwe dan kirine. Min qiçikê xwe zewicandine, qiçikê xwe jî gûrikine, min jin xwe jî gîcane. Qurban serî te be, min xêra te be, xêra Xwedê be. Min kî gonin borî me bera horikin. Qiçikê Tiştik di nebî or vêxistin dinê olamê or vêxistî. Loyî minî mezin e li ber menqelê ê rûniştî dîkonê xwe helbîşê dîkonê rûniştî. Hot nav gotî kê or vêxistî lewik dibê wela ez nizonim mojê tine. Li ser xenî jî şebo bine or vêxistî. Hemû der bi nav disîla bi ser çavê lêwik dikevin loyî minî mezin. De çi xwe bibînê birok jî gîl dibînin. Birok jî tênê loşmî şevniq bi kevir dovên ev di qiçik dikevin hundirî çi dîkonê qêpil ser xwe digirin. Wele li ezîn bişê dîkonê diçî dîkonê dor qiçko dixê giyo dikujê. Bi me evno berxê kêrê bûn evno çi bûn vê şev bobên min gî kuştin. Em lûr to hiştin em ber dîwar hiştin em sêwê hiştin. Ekê serî xwe ku dirokim vê jinê diço vê qiçki dûr. Borî me kî kone min û xêra we û xwedê û sedeqa serî we bê. Hûn kî konin Vî borî rokin ewzê me vedin, em li vir kûle ne, em li vir bindest ne, em li vir nav dijmin do ne. Em vê xidan in, em nikin serî xwe rokin. Aha dêka qiçiko min dêka şebo bim bin. Sisê min mirin, didim jî birînin didim staşfedînî ew kê jî bimirin bimînin, ez nizanim. Qiçikê min xelas bûn, em kirin pezî vê şivan, em piştê xwe me da dîwara. Em bi tenê min hûn borî me rokin. Xêra Xwedê û xêra we bê yorum. Qurban serî we bim. Belê dibê em bûn pezê bê şivan û me pişta xwe da dîwêr û hêviya me hûn in. Malbatê daxuyaniyek jî daye ez dixwazim bêjim beriya ku ez mafê axaftinê bidim birêz Ebdulbaqî. Malbatê daxuyaniya xwe de got ji îtîlafê xwest ku helwesteke cidî li hemberî van wan çekdaran bistîne ku di şeva Newrozê de çar kes kuştin ji ber ku agir pêxistibûn, agirê Newrozê pêxistibûn. Di daxuyaniyê de malbatê gotî ku çekdar ji gund û bajarên Efrînê derkevin û vegerînin cihê wan. Malbatê di daxuyaniya xwe de daxwaz dike ku herêma Efrînê ji aliyê hêzeke navdewletî ve were parastin. Eveya banga wan e. Birêz Ebdulbaqî tu ji Rojavayê Kurdistanê tu bi tu rojane dişopîne em bernameyê bername we jî temaşe dikin di çarpen medya de. Di vê bûyerê de di vê bûyerê de rola Tirkiye rasterast heye an na? An wê wê hêza ku ev her çar kes kuştine gelo bi serê xwe kirine? Tu çawa dibêjî? Tu çawa dibînî? Belê spas xwişka Roza, Roza Xan. Destpêkê Newroza we teva pîroz be, Newroza Efrîn û Cendirêsê pîroz be. Rehmet li ew çar xortên ji malbata Pêşmerg, rehma Xwedê li wa be û sersaxiyê ji malbata wa û ji malbata hemî Kurdên Rojava û Kurdistaniyan dixwazim. Bêguman rola Tirkî rolek herî mezin e. Yani bela hinkê em vegerin bi şûn de dema erdhejê Weqfa Xêrxwaziya Berzanî bi rengekî navnetewî derbasî Efrînê bû ne bi kêfa Tirkiya bû yanî. Belkî Tirkiya hinkî derfet da lê belê ez bawerim bi diriya bi biryara dewletê navnetewî derbasî vir. Dema ku derbas bû wek em dibînin yanî piştî heta jî heta îro û heta piştî vê bûyera mezin ya ku çêbû li Cindrêsê. Û ew coşek cem miletê Kurd çêbû. Hestê netewî hat bilindkirin, ala Kurdistanê hat bilindkirin, sûretê Mele Mistefa Berzanî hat bilindkirin. Wê demê ew Kurd bi xwe hesiyan xwedî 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 mirov in, xwedî Kurdistanî nin, ne bi tenê nin, ne bi tenê nin ev 5 sal di bin destên dagîrkera Tirkiya û her wekî dijî çekdarên bihêz yê yê ku digel Tirkiya kar dikin. Yani ji dema 18 meha sisiya 2018 de heta îro re 5 sal miletê Kurd li Efrînê tê çewsandin. Ji ber ev hestê netewî hat geşkirin ew xwest planekê bikin yani Tirkiye jî dixwaze wekî dijî ew hêzên çekdar yê Erebên şofînîst ew jî dixwazin ku ev hestê netewî neyê bilindkirin li Efrînê. Ji ber îro ro heger em vegerin demografiya Efrînê çawa çêbû di va 5 sala nîv milyon Ereb derbasî Efrînê kirinin. Xelkê me Efrînê ji not ji not prosentî not û neh prosentî ku li Efrînê bûn îro re bûne 20 prosent tenê ji hejmara wa. Lê dîsa ez bêjim ev mesele geş bû Kurd xwedî li hev derketin ew ne bi dilê Tirkiya bû ne bi dilê van çekên hêzên çekdar bû ji ber vî hawî ku doktor jî anî ziman meselak plankirî bû. Mesela plankirî bo çavê Kurda bişkînin ew mesela Efrînê û Kurdayetiya Efrînê ji bîr bikin. Ji ber vê hewî ev plana ha çêbû. Bêguman yani wexta yek vegere li şûn di dîsa carek dîtir ji 2018 heta îro ro ne ev tenê çar kes hatine kuştin. 280 kes yê sivîl yê sivîl tenê hatine kuştin li ser destên van çekdara. Ji wa 61 zarok in û 46 jin in. Demek yani ew jenosayda li dijî Kurda li herêma Efrînê berdewam e li ser destê va çekdara. Ji bilî wek hûn tev dizanin çawa xelk taro taromer kirin, çawa xelk ji xaniyê wa derxistin û ew ketin şûna xaniyê wa, çawa darên Efrînê birîn, çawa bistanên wa û erdên wa ji wa stendin. Tiştekî dî balkêş heye. Yani ew dema ku Tirkiye dagîr kir Efrînê 2018 zêdî 200 hezar insan ji Efrînê derketin xwe parastin. Ev hanekê wer me bikujin. Çûn kampekê jê bi kampek nêzîkî Efrînê Şehba spas doktor ji bîram çûbû. Şehba li wir bi cî bûn. Ji wê demê piştî ku hinkî piştî salekê yan kêmî salekê xwestin vegerin malê xwe. Li wir ne ew hêzên çekdar hiştin ku derbas bin wekî dijî mixabin rêveberiya xweser li wir jî digotin ne hega hûn derbas bin hûn herin têkevin Efrînê mana te hûn qebûl dikin vê dagirkirina Tirkiye. Ev plan ev plana hemî ser hesabê miletê Kurdê Efrînî bûn ku 200 hezar heta îro ro li kampa Şehba nikarin vegerin ser xaka xwe, nikarin vegerin malên xwe, nikarin yani kêmanî xwe biparêzin di hundirê welatê xwe an jî malên xwe, erdên xwe, darên xwe yê zeytûna biparêzin. Cihê mixabiniyê bû gelekî. Belê gelek spas. Doktor qandî ku em ji çapemeniyê û ji medya civakî dişopînin Kurdên herêmê bertekek gelek xurt nîşan dane li hember nîşan dane û nîşan didin jî li hember zulm û zordariya van pênc salên salan dengê xwe bilind dikin bi ala rengîn bi kurdiya xwe bi hewar û qêrîn derdikevin qadan. Gelo tu rêxistin li paş van xelkên li kolana hene an ew bi xwe ji ber zilmê derketine kolanan wê rewş çawa be? Xelkê Efrînê dikin hewar û banga alîkariyê dikin. Em ê ana çend vîdeoyê din jî dengê din jî biweşînin. Tu tu alîkarî ji ciyekî ji wan re dere û çawa? Ya jî em çawa bikin? Ez dixwazim bal bikişînim hinekî li ser hejmara bo hejmar yê belgekirî durist li cem min hene. Şehîdên Efrînê sivîl heta ana 702 şehîd in. 702 şehîd in evna yê sivîl nav wan de 100 zarok heye. 7900 Kurd binçav bûye ji wextê Türk ketiye Efrînê li gel vê terorîstnê di Ereb heta ana. 3300 şûnwarê Kurdî ya jî tiştê di eleqetê xwe bi diyanetê Kurdî, Zeredeştî yan Elewî yan bêhneka Kurdewariyê tê de tê 3300 dever. hatine têkdan. Em werin xelk na ana dibînê di ev merasîma şehîda û alê di Kurdistanê zor in. Bila kes bawer neke ew bi vê hasaniyê ev alê di Kurdistanê derketinê ya jî gelekî asan e, qolay ye ku alê Kurdistanê evana li bin heft erda hatibîn veşartin, evro derdikevin û tespît û belge li ser axaftina min wextê xêrxwaziya Barzanî nehatî te dîtî alê Kurdistanê derketibû hindî dane hevdi ciyê dane hevdi giş aşkere ye. Heta ana ji destpêkê de destpêkê vê bûyerê de heta ana ew kesêd kurdperwer û yê ku zêde bi navê Partiyê Demokrata Kurdistan kesêd nemûne di wan de ne giş ne qiyadî yanî kesêd nemûne kesêd kurdperwer di nav wan de ev yanî hewil dan ji destpêkê de evê cerîmetê bi heqê şehîdê Newrozê hatiye kirin lê xwedî derkevin. Lê eger du ji yanê ji partiyê di Kurda bin, ji encûmana Kurdî bê, deh ji ew xelkê di Kurd perwer yê ku zane yê ku gelek rexnê xwe li encûmana Kurdî hene û li partiyên Kurdî hene li malê xwe rûniştine, ewana yê ku bi rastî pêş de didin. Yanê ez bidime ez hinekî nemûne bidim. Comêrekî Ehmed Hesen ew li gel xêrxwaziya Barzanî hatî ji gundekî beramberî gundê min e. Ayla kurdperwer e. Comêr tedî axaftina xweş û zelal û yê dilî xelkê dikir. Li roja dawiyê ewa rawestandin kesekî din der înan bi navê em çalakiyê heta vir û bes Em nikarin xwedî li milet derkevin. Kî ku derkevê li ser ewa xwe ew dê bajê bidê. Yanî ev jî cî mixabiniyek mezin e li cem xelkê me Kurd yê ku li Efrînê. Ev bûyer bûyerek bi heqê Kurda bûye. Çawa 2004 rejîma Sûrê wextê ku hindekî derfet hate Herêma Kurdistanê Piştî hirfandina rejîma Be'sê Iraqê hindekî hest bi Kurda hat, ewana jî xwestin li Qamişlê dest pê kirin, lîskeke topane kirine problem û jênosaydek bi heqê Kurda kirin. Eynen wekû Kek Ebdulbaqî jî tekez lê kir, eynen ev jî evro hatina xêrxwaziya Barzanî Hîşte ku miletê Kurd hindek hestê wan rabe, pê bihesin ku mirov in, nema qebûl kin koletî ew pê dihesin ku di zulmekê kemtirî kola yanê kole heqê xwe ji wan bêtir hene. Bes dîsa tehmil dikirin digotin tey ka rojê azadiyê bêtirê mesela ku lîskeka nav dewletî ye. Lê mixabin evro ez baş û aşkere dibêjim. Kî muhawelekê, hewal dê, ku xwînê vê şehîdno bifroşê yo jî li erdê bidê, net bo encamin kursîn xwe ewa xayînê xwînê şehîda ye. Xwînê şehîdo, xwînê şehîdên Kurdistanê eger çendî evro hindek tişt di dest Kurdo ketine li piştî Çemên xwînê Kurdistanê hatine. Yanê ev dibêjin em rêbaza gelek meselen dibê em rêbaza Barzanî ne. Baş e. Rêbaza Barzanî wekû Serok Mesûdê Barzanî diyar kir, wextê ku milet bi hacetê te bê lazim e tu li sengerî bê. Tu wekû serkirdeye te Pêwîst e tu li sengerî bî. Yanê hinek serkirdên ENKS'ê dibên wela rewş baş e li Efrînê tecawiz niye temam û ewna jî bi xwe di îtîlafê de ne. Ez ji cenabê Serok Barzanî dixwazim bila ewenê berpirsiyarê ENKS'ê û di îtîlafê de ne bila ew werin evro xwedî li xwînê vê şehîdna derkevin. Yanê wextê ku tu eskerekî çêdikê, tu disiplîn dikê, bo rûkê zext li ser wê sinorna çêbû, ew esker bi wacibê xwe rabê. Temam evro ev enkese çêbûye ku bibe bi zimanê xelkê Kurd dengê û biryarê siyasî ew qiyadekê. Baş e, bila evro werin xwedî şehîd ê ku li wan û zêdetir kirin, xelkê Efrînê sivîl ê ku li wan û zêdetir kirin. Hîjar evro pêwîst e serkirdayetê di enkesê giştik. Ez dest pê bikim bi ê ku gotî min bi dor xim bi vê girafetê eger min heqê Kurda ew nekir. Bila kek Hekîm Beşar, kek Nûrî Birîmo, kek Elîko bila ev yekemîn sê kes werin û piştî wê çendî qiyadey enkesê hene bila wekû newbet em dilbirihmîn, em wekû Efrînî dilbirihmîn. Bila ewana werin mehekê li Efrînê bin, paşê herne cem zarokê xwe, beşekê din ji serkirdeyetê di enkesê werin, bila ew xêrê ku li ser telfizyonê dibên ku devera Efrînê aram e û kehrebe heye û xêr heye û filan heye, bila em hez dikin ew jî werin di wê xêrê de bijîn. Lewra ez tekez dikim ser cenabê serok. Cenabê serok, çawa di wextê teng de te îspat kir tu pêşmergey û tu hatî sengerî û tê bîra te jarekê min bû cenabê te nefisand min gotî ev partiyên kurdî serekê di wan xira bikişîne senger bila binasin. Jarekê wekû sohbet bi wan re kir gotî eger win baş şol nekin ew ê milet nekin ez dê we bînime senger. Nana ez ana ji wî bi rastî bi navê xelkê Efrînê ez dibêm evenê ku we bêslik kirine, tîmar kirine, mezin kirine win meaşê wan didin, win heqê xaniyê wan didin, win heqê xwarinê wan otêla didin, baş e, eva siyaset e, mişkile niye. Bila ev rû werin ser erdê. Xelkê Efrînê şehîdê di Newrozê xwe bi serbilindiya lê hatine xwedî, bi serbilindiya we kirine gora û heta ana berdewam e. Lê ev rû, ev du rû ne, gef û gur derine wana. Dawiyê gef û gur donî tu zanî çi kirine? Hindik alê di pkk çap kirine û nifîsandine şi'lit Nêrûz. Ereb dibin Nêrûz, Kurd nabine Nêrûz. Yanî ev jî belgok sereke, durust, tespît ku ev karê wê erebno ye ku dixwazin Kurda dîsa bitirsînin, çavê di wan bişkînin. Xelkê Kurd bo min rê kir. Gotî Doktor, eger wekû evê kesê dawiyê enkesê ew kesekî biçûk e jî ne serkirdayetî ye, ewî tê vedane. Kesê saxlem mîna Ehmed Hesen dane aliyekî, kesekî tê vedan, gotî em dê heta vir û bes û kî berdewam kê bo xwînê şehîda û çalakiya ew temenê wê meselê dikêşê. Eva tiştekî şerm e, Pêwîst e wextê ku me digotî Efrîn milyonek Kurd e, jê du endam tenê bûne endamê lijna nawendî partî. Me digotî bira wisa baş nîye bo xelkê me. Digotî ma her kesekî wextê tête hilbijartin di partî de Kurdistanê xir temsîl dike. Baş e gundekî neh neh hejma yanî kesê endamê nawendî hene û endamê polîtporî ferm û bilo giş werin. Ez cenabê serok bi navê Efrînê dixwazim. Endamê serkirdeyatiyê di partî yê ku dibên em ser rêbaza Barzanî ne. Endamê serkirdeyatê encûmana Kurdî Enkesê. Ez cenabê serok bi navê hemû miletê Efrînê dixwazim rêbaza Barzanî wekû ew çûye sengerî, wekû zariyê dixwe giş li sengerî bûn, wekû nûj roj Norî Şawiş, Kemal Kerkûkî endamê serkirdeyatî giş li ewê bûn. Ez jî cenabê wî dixwazim evana eger rêbaza Barzanî ye, evenê serkirdayetî bila xir Giştik tek û tek û newbe newbe werin li Efrînê ji ber ku di îtîlafê de ne, bila werin ofîsa xwe vekin û xwedî li xwînê şehîda niha derkevin. Gef û gur têne şehîda, xwedî şehîda. Tirkiye sed mirov kom kirî bi navê eşîrêt kurdî yê ku heta çayê kurmênc yê ku li ber Derya Spî. Dê rêkena zextê ji wan re dibin dibê em sulh bin. Yanî çawa sulh bin? Bira em heqê yasa, niha yasa tune li dewleto, Tirkiye dagirker e. Yasê û rêglerê dagirkeriyê hene heseb îtîfaqiya Cinêv yê û tedîlatê wê yê çar. Em wê heqî wê qanûnî dixwazin. Belê. Gelek spas Doktor em vîdeoyek heye em lê guhdar bikin û em nerîna birêz Ebdulbaqî bistînin. Belê. Ehlên Hekîm hişî te çûwa siha çûwa. Hekîm bi derê filmik me bîstî dibê ehzobî me kirmoca herek serîkî dikşînê orta cimatê me portî xoşîndo vedigerê ji dest ehzobo çi mesele tê gerandin. Barlo ey kokê me kokê Efrînê were şînê em hilkin der bikin di mov xwe do vê kuşkina ji mov derxin. Ez se dikim em xwe bi xwe lev heyrîn ev çi mesele digerê. Gul kursiyê xwe herîne li manasib herê çi mesele tê gerandin. Çor çor tene pênc tene ji molekî çûn xwînê xwe dan vê miletî deng kirine tu zanî ji pişt gende birevin tu zanî kokê miletî were li vê derê. Belê. Dibê her yek seriyekî dikişîne û banga alîkariyê dikin û dibêje gê li kursiyê xwe heyirîne. Belê birêz Ebdulbaqî tu ser van gotinê vî camerî çi dibêje? Belê spas berî ku ez bersiva vî mirovî bidim ez dixwazim vegermê pirsa te ku te ji doktor kir tiştekî balkêş bû. Dema Kurd di va pênc salê Kurdê bi taybetî Kurdê me yê Efrînê pênc sala di bin çewsandinê, di bin qetliamê, di bin qewrandinê dijîn, bêguman mirov insan yanî nema tehmûl dike. Wek ew jin got ku piştî mirinê çi heye bela werin me bikujin. Yani ji ber vî hawî xwe derketin yani xwe pêşandan kirin ew hestê xwe yê netewiyê bilindiyê herî xurt derxistin. Bêguman ev mesela derketina wa ji xwe pêşandana ne ji ber xwe be ye. Yani belkî doktor hinkî ajo li ser Encumena Kurdî ya Niştimanî Kurdî li Sûriya lê belê destê wa ji tê de heye ku ew plan dikin. Doh berpirsekî wa li ser televîzyonekê got Got ev xwepêşandanê li Efrînê çêdibin em jî beşdar in tê de û em plan dikin û em xwedî lê jî derdikevin. Demek ev mesele jî heye yanî bo yek heqê wa jî nexwe. Ew çiqasî pasîv bin, çiqasî nikarekî ne gelkî mezin dikin lê belê destê wa di va xwepêşandana de heye û xelkê piştevaniya xelkê dikin. A duwemîn Weqfa Xêrxwaziya Berzanî Kek yê ku berpirsê wê li Efrînê dengê Efrîniyan gihand kek Mesrûr Berezanî. Got xelkê me gelek êş û azara dikişînin, divê em xwedî li wa derkevin û divê em wa ji destên va çekdar, hêzên çekdara jî rêzgar bikin, riha bikin. Bêguman hin partiyên dî jî hene ji bilî Encûmena Niştimanî Kurdî yanî partiyên hene li wir kar dikin ew jî hîn hestê wayî netewî xurt e, tevgera siyasî Kurdî dikin. Bêguman ev xortên çalak wek doktor jî anî ziman hinek henin dilpaqij in, dilsoz in ew jî di nav va xwepêşandana de organîze dikin. Tiştek heye doktor bi navê beyanekê aniye holê, nayê xortekê aniye holê ji ENKSê an jî ji Encûmena Niştimanî Kurdî ku gotiye xelkê em nema derdikevin an jî hinkî ew hestê wa kêm dike. Duh dîsa beyanek berevajî vê derket ku mebesta vî xortê ENKSê, Encûmena Niştimanî Kurdî ji bo xelkê Efrînê ne ew bû. Mebest ew bû ku gelek insan henin karin vê meselê bi ber berjewendiyên xwe bikişînin û saloganên mezin berdin belkî ne li gor demê be, ne li gor ew hêza miletê Kurd be û karibe tehdak mezin wa bê kirin. Wek ku doktor got ew mesela ew plaka di bin navê pkk de Şalet Newroz yanî agirê Newrozê Nîroz yanî dibe ku plan hebin yanî plan hîn jî hebin karibin milet bikişînin bi alî kolanê û ber piştre katastrofa yanî gelek qetilama çêbikin. Got mebesta vî hevalê me jê ev bû. Teman çendî rast e çendî ne rast e lê belê dîsa ew helwest baş bû yanî got ji ENKSê ji Encûmena Niştimanî Kurdî derket û ev mesele da xuyakirin ji bo raya giştî. Mesela hejmaran kek Doktor Selah. Yanî partiyek heye tu jî zane, Partiya Yekîtiya Demokratî Kurdî Sûrî Yekîtî. Yanî ew di rojane mesela şo Efrînê dişopînin, ev hejmarê ku me anîn duh derxistin hejmarên yê ku wexta min got 280 kesên sivîl hatine kuştin. Bêguman dibe ku gelek jêder hebin navên va mesela baştir şopandibin ji partiya Partiya Yekîtiya Demokratî. Ez ne reklamekê ji bo wa çêdikim, lê belê ew gelekî guhdarî vê meseleyê dikin ji roja roj heta îro roj. Her tim belavokê wa henin dişopîn hemî tûj û tundiyên li dijî miletê Kurd ê Efrînê dişopînin û bi reqem û bi hejmar û bi nav. Ji ber vî hawî ev mesele wilo ye. Mesela xortê me yê ino her yek pirsa Roza Xan her mirov balî xwe dikişîne bêguman bûyerek mezin e û wê gelek partiyê me jî maşallah gelek in. Yani rê Rojavayê Kurdistan mixabin yani cê mixabiniyê. Min wê rojê di bernamakê de guhdar kir kek Abdulbaqî gotin li Rojavayê Kurdistanê zêdeyî sed rêxistinî heye nizanim çiqas statîstîk rast e. Cê mixabiniyê. Pir be ji bo wê nifûsê. Rast e cê mixabiniyê yani ya kem dibîn dewlet wek Amerîka zêdî 350 milyon nifûsin du partiyê mezin tê de hene û hew ne zêdetir. Yani em eger 5 milyon be 4 5 milyon. Gotina wî erê ha. Erê yani bi kêmanî sê partî zêdî serê xelkê me din gerek bi vî rengî be. Lê mixabin yani îro ro gelek malê wek dibêjin malê siyasî ketiye holê de pere yani û her yek bi ecindakê xwe girtiye û ew ecinde jî pera didin va partiyan ji bo partî nû çê bikin ew miletê Kurd ji nav yani di nav hevdû şerpeze bikin nema bibin yek deng. Yani cihê mixabiniyê hege em vegerin rewşa Rojavayê Kurdistan. Yani îro ro derfetek zêrîn ji bo miletê me yê Kurd ku yek deng bin, yek platform bin, karibin hemî yani mesela vê Efrînê çiqa xweş ba wê bi yek dengê Kurd karîbûna ev bûyera mezin, ev ev karîsata mezin ku bi serê Efrînê hat, bibane yek deng û dengê xwe bigihane nav dewletên navnetewî, em bên ser vê mijarê heger pirsên te derbarî wê hebin û karibin helwestekê baş li dar xin. Belê. Belê min vê sibê di nûça de xwepêşandanek xwend dibêje Kurdan li ber Yekîtiya Ewropayê daxwaza derketina grûbên çekdar ji Efrînê kirin. Kurdên li Fransa, Hollanda, Almanya, Belçîka û çend welatên din bi alayên Kurdistanê û posterên nerazîbûnê li ber avahiya Yekîtiya Ewropayê li dijî grûpên çekdar ên opozîsyona Sûriyeyê yên nêzîkî Tirkiyeyê dirûşme kirin ya jî xwepêşandan kirin. Hûn seviya çi belê. Ez rast e, ez dikarim bê bêjim doh jî xelkê me li vir mixabin cê mixabiniyê bû roja şixul bû kar bû roja înê derketin ber balyozxana Tirkiya Doz kirin ku bila ev hêzên çekdar ji Efrînê derkevin û nameyek dabûn balyozxana Tirkiya li vir li Oslo. Îro îro li Qamişlo Encumena Niştimanî Kurdistanî Encumena Kurdî ya Niştimanî Sûrî li Qamişlo li ber dergehê tê avayek heye avaya dewletên navnetewî United Nation. Li wir li Qamişlo heye derketine pêşiya we û gotinin em ê nameyekê dirêj bixwînin û daxwazên mezin bikin ji vê dewletê navnetewî ku hêzên çekdar bi kêmanî ji nav sivîla li cihê wan ne di nav sivîla ne di nav bajara de ye. Eger ew hêzên çekdar bin divê ji dervî bajara bin tu eleqeta xwe ji milet neynin yanî. Ev doza wa ya mezin îro li Qamişlo ye. Bêguman revenda Kurd Li hemî Kurdist li hemî Ewropa gerek gerek çalakiyên rojane berdewam bikin. Derfetek zêrîn e ku ku dengê xwe, dengê Efrîniya, dengê Rojavayê Kurdistan hemikî bigihin cîhanên û karibin bi rastî jî bandorekê mezin li va dewletên navnetewî bikin, li Ewropa bikin da ku çareserkirinekê dê mesela Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî bibînin. Belê. Belê, min dixwest ez ji Doktor Selah Hedo bipirsim di warê di vê pirsa Efrînê de û piştgiriya Efrînê we gazinc ya ji we bang ji Herêma Kurdistanê re û ji Kurdistanê re bir. Hûn rola Kurdên diaspora, rêxistinên li diasporayê çawa dibînin di piştgiriya Efrînê de? Belê. Rast xweş. Berê ez werim rola Kurdê diaspora ez dixwazim bêjim ku ev me tekez kir li ser lê mesajê me tê de heye ku ev pêlan. Şehîdkirina şehîdên Cindirêsê eger ev çar nebana hinek din bûn yanî ev plan hatî. Hinek jî derin li nav miletî Cindirêsê dibêjin ku eva yê ku wisa kirî pêlan e bo Erdogan û seçimê jê re têk bidê û eva partiyê din in ya jî aliyên din in. Em jî aşkere dibêjin. Evro Erdogan serokê dewletê û Heqan Fîdan serokê îstîxbarata ye û Silêman Soylu wezîrê karê hundirî ye. Evana her di tawanbar in bi vê karî, eger ne dê ji me re yekem xwestekê di Efrînî ya şeş in. Ez dixwazim bi kinayî bixwînim. Hêzeka navdewletî were Efrînê, miletê Efrînê biparêzê ji ber ku pênc sal tecawuz û êşek û cerîmetê hatine kirin bi heqê wan yanê kevir tehemul nakin. Duyem ev tişto were şermezarkirin li li Umem Mutehide ew ê navdewletî. Û yê ku ev cerîme kirî bidine dadgehê di alemî bila ew werin evana cerîme navdewletî ne bila dijî mirovatiyê ne bila werin tehqat lê lê bikin. Ev kesê çekdarê sekbab evana çi karê van li hundir bajêra heye eger Tirkiye evana hanîne bo parastina sinorê xwe Bila qereqûra li ser sinor ji wan re çêkê, çawa eskerê Tirkiyê danakevê mal bi selehê xwe, bila ew jî eyn, yanî ew berpirsiyar e, Tirkiye li vir berpirsiyar e. Kesê di hepsî de xwişka şehîdî gotî ka herin hepsa vekin û temaşe kin. Hepsa yanî wextê ku du alî çekdarê di evê di erebî erebê terorîst li hev dane êrîşe baregehê hevdi kirine te dî çend jin û keçê di kurda tazî kirine zîndanê. Ew şeref û wan neşkiye wekû cenabê serok gotî eva şerefê wan neşkiye. Ewana hîma şerefê me kurdan e. Ew jî û her kesekî bo sûjê ku kurd e tête tecawuzkirin û têde tedakirin. Lê Silêman Soylu, Erdogan, Hakan Fidan îspat kirin ku ewana ne dîn heye, ne şeref heye, ne namûs heye, ne merhemet heye. Eger ne we bê, eger ew berî bin. Cenabê Erdogan, tu û Hakan Fidanê eslê xwe Kurd û Silêman Soyluyî MHP, eger hindek mirovatî, hestik hestik hindekî veşartî mirovatî heye li cem we û ev pêlan du jî we û bo seçimê hatiye kirin, ka fermo evê di cerîmet kirine diyar in, ewana bînin û mehkeme kin û çawa win eskerê xwe dikine qereqolê der û qereqolê bê sîleh derdikevin, bila wisa derkevin. Yê dixwazim bal bikişînim eweke dawiyê jî berî vê berî şehîdkirinê vana çêbî. Keçek ji rej û tecawuz kirin. Ev wê di erebê niha dibên win kafir in win ew in. Tecawuz kirin û hebêd muxedîrat derdanê keçkek din ew mesela dîtî bi tesaduf. Ew keçê ku mesele dîtî îdam kirin û çe kirin çolê û gotî eva pkk ye. Ev roj jî mesele tehqît tehqatê wana yanê ne ku yê me ne ku kesekê ew yanê hindî belge li ser wan aşkere ne. Ew sûcdar dikin ew kesê di erebê terorîstê di fesaîlê di rej û Ana têne cem xelk xwedî wê keçikê ku kuştine û çekirine nav dara dibêje ku em sulh bin. Eynen wekû meselê ku nakna dibê têne cem xwedî vê şehîdna dibê em sulh bin. Baş e ez dibêm te eskerek perwerde kir, te hind siyasî perwerde kirin bo rûyê bi erka xwe re bê. Yanî wextê ku eskerê te hebin û êrîşek werê tu nikanê bi sivîlo re bê win doza xwe bikişînin û eger win nikaribin herine malê xwe. Ew ne we ye. Ez dixwazim rast bikim û tişto yanî xala dînim ser tîpa. Bila ev kesêt qiyadî çi partiyê di Kurdî yê ku di encûmanê de û kesêt berpirsyarê encûmanê heta ana pere û otêl û filan dibirin bila ew werin xwedî li wê dozê bibin û xwedî li şehîdo bin û em ê wî çoxê eger ew çêweyekî siyasî çawa dibînin em ê li dû wan bimeşin lê li bin tiştekî. Ew dibêjin em rêbaza Barzanî ne. Em jî dixwazin ji wan rêbaza Barzanî bi kar bînin. Yanê em heqê xelkê xwe, şehîdên xwe, êşekê dayîkê xwe ew nakin. Yekemîn tişt bila ew fermo werin beyanekê derdixin ku wela ewî li ser zimanê xwe gotî ya jî li ser ew gotî ya jî dijmin erê ez zanim Dijmin di ev kesê di Ereb yanî ew tespîtkirî ne. Dixtir wextê meşa şehîdo dibên bijî Colanî ew kesê ji qaîde. Dibêne yek di nav re derê dibê bijî PKK û direvê. Ma rast e ew xwe bi xwe giş li wir in. Ev ti ewê terorîstê di Ereb û îstîxbaratê Tirk giş li wir in. Ka bila yekî Kurd bigirin, bigirtana bigotana evî gotî bijî PKK, evî gotî bijî Colanî. Ew xwe bi xwe ne. Yanî ev lîsk dê her çêbin. Bes pêwîst e deverek hona de kesê ev xelkî disiplîn kê, ji pêlana, ji pisûa, ji fexxa dûr bixê, ba fermo bira. Yanî ez dixwazim dawiyê vê şorê wesiyetek Kolekî Kurd bo min gotî. Gotî doktor ez zanim tu mirovekî rasteqîne yî û wesiyetê ez li te bikim jî ez zanim tê bikê. Git te soz da min. Min got ka bêje berî ku ez bibîsim ez nikam sozê bidim. Got bira tê ji cenabê Nêçîrvan Barzanî re û ji cenabê Mesrûrê Barzanî re. Ji ber ku serok ana li dervayî karê siyasî mubaşer e. Cenabê Nîçirvan serokê herêmê, Jeranbê Mesrûr serok wezîr e. Got tê ji wan re bibê em wekû gundî. Em dizanin ku mero mirova bi xwedî dikê manê rûwek reş li piştê mero bigirin. Mero berxwe xwedî dikê bêsli dikê manê rûwê mîvanik hat ya rûwê qurbanê serî jêkin eniyê xwe bilind kin. Em qantira Bêsli dikin, tawli dikin, manê jût bikişînin. Em kûçka, seya, bêsli dikin, mezin dikin, xûrt dikin, manê me ji dijmin biparêzin wextê ku gur êrîş me bikin. Gotî, Baş e ev serkirdayatê di heta ana Bêsli bûne me tim digotî ji bo rûwê reş. Bira ev rûwê reş hatî. Digotî diktor ez destê te maç dikim min got estexfirullah. Ew ji min meztir e. Min got estexfirullah ez ê destê te maç kim. Got bes ez dixwazim tu vê gotinê bigînê Serokatiya Herêma Kurdistanê. Min got wellahî wade siba ez ê vê axaftinê û ana li min temaşe dikê. Min gotî wada Xwedê ez ê vê axaftinê bikim. Bira evana bila werin vê dozê disiplîn kin û serrast kin û heta dawiyê bi şêweyekî siyasî milet siyasetê erê nizanê lê yek xîlaf min û ENKS û partiyê di Kurdî li dawiyê çêbû ku min digotî siyaset pêlan e û siyaset vir e bes li serî dijmin Li serî miletî xwe lazim e tu rast ji wan re bêjî. Her rast. Belê gelek spas doktor. Em wext weka vê herikî em ger hên pirsê me din jî hene em li ser erdhejê û jana ku erdhejê da xelkê Efrînê me di erdhejê de dît ku navenda wê Bakurê Kurdistanê bû bi gelek Bakurê Kurdistanê li ber çûn Efrîn jî bi eynî mezinbûnê bi eynî zerarê ew jî tesîrek zerarek mezin dît lê belê alîkariya ku diviyabû bigihê Efrînê ya ku pêwîst bû Pir dereng giyaştê û heta negiyaştê alîkarî bi rojan li ber sînora ma. Birêz Abdulbaqî em ji te bipirsin zerar û ziyana ku gihîşt herêma Efrînê tu çawa dibînî û dû re dixwazim ji doktor jî eynî pirsê bikim. Hinekî behsa ziyan û zerara ku ku giyaşt xelkê Efrînê yani 5 salê gulebaranê û zilm û zordariyê û sînorên girtî û alîkariya li ber sînora em dixwazin hinekî şirove bikin belê. Belê gelek spas bi rastî pirsek balkêş e mesela erdhejê û kêm alîkariya ku giha Efrînê bi gelemperî û bi taybetî Cindirêsê ji ber Cindirêsê ew bajarê herî ku Tehda herî mezin lê hat kirin li erdhejê de. Bêguman dema ku erdhej çêbû li Bakurê Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê Tirkiye wek dewlet yanî ew xwe dibîne ew divê destpêkê herêmê xwe an jî ew wîlayetên xwe yanî alîkariya wa bike. Efrîn belkî di plana dawî de di hişmendiya Tirkiya de ye. Yanî ew tu carî Efrîn nedixist bazarê de. Eno ala dewletên navnetewî karin belkî alîkariyê bikin. Dîsa jî ew dizanîbû gelek problem henin dema ku dewletek navnetewî were alîkariyê bike. Her wekî din jî yanî ev hêzên çekdar di va pênc sala de yanî heta ew ew herêm ave nekirinin, ew alîkarî nekirin. Ji ber ne alîkarî cem wa heye û ne ew aliyat yani ku karibin ew xaniyê ku herifiyê karibe hilînin û wa xelkê dibin erdê derxin ew cem wa tune û Tirkiyê ji derfet nedawa. Wek wan dizanin Weqfa Xêrxwaziya Berzanî hat derbas bû demek baş li ser sînor ma heta ku karîbû derbas bi Efrînê û bigihê xwe bigihîne Cindirêsê. Pênc şeş ro dema ku derbas dibin ser erdhejê ew xelkên dibin kavilan û xaniyên herifandî bimînin bêguman ew nema belkî nema sax derkevin. Dîsa jî heta îro ro ez bawer im tu xaniyên herifandî nehatin rakirin ax û kevirê wê û ew xelkê ha dibin ve xaka de canê xwe dan. Yani ev tehda herî mezin ya nemirovatî ya ku giha xelkê me. Tiştekî navnetewî hebû yanî çendî FN jî xwe livand piştî pênc roja xwe livand. Digot na va wê alîkarî were. Ew alîkariyê ku ketin Efrînê dijî û ketin Cindirêsê ew plankirî bûn belî berî erdhejê. Yani biner li cihê meselak ne mirovatî çiqas derbas dibû der heqê Efrînê. Her wekî dijî rejîma Beşar el Esed. Yani îro ro heger ew xwe dibîne serokê Sûriye hîn jî. Dîsa jî Efrîn ew jî pirek yani parek ji welatê Sûriyeyê heger tu bivê nevê. Tu çawa alîkariya tenê gojêr dihat û gelek dewleta alîkariya rejîma Beşar kirin ew bes alîkariya bajarên xwe kirin yê ku hatine herifandin heger bê Tartûs, Latqiyê, Ceblê yani ew hinekî şan alîkariya we tenê kir. We derfet neda heta ku alîkarî bigihê ew ew dibêjin erdên di bin destên opozisyonê de em alîkariya wan nakin. Fe bi vî rengî xelkê me yê Efrînê di nav di agira dişewitîn. Di nav agirê rejîmê de û di nav sê agira agirê rejîmê de ku alîkarî nekir, agirê opozisyonê ku ti alîkarî nedike û nekir û ti yanî ti tişt alav di destê wê tune ne ku karibe alîkariyê bike û tehda herî mezin ji alî Tirkiye ve yanî Tirkiye teyro ev xak xistî bin destê xwe de. Vê bikeve xwedî jî lê derkev meselak mirovatî ew çendê alîkarî ji te re hat zêdî 80 welatî hat alîkariya te kir welatekî di duwan grûpê wa bişîn Efrînê jî karibin alîkarî li wir bikin. Pênc şeş ev alavên yê ku radijin axê û kevra bişî wir jî yanî bile nemirovatiya mirovan divê divê erdhejê çiqas hat xuyakirin. Ji alî ve ji alî opozisyonê ve ji alî rejîmê ve. Belê. Belê me vîdeoya ew lawikekî ez bawerim 15 16 salê bû bi traktora xwe ji Xosera Mêrdînê Bakurê Kurdistanê ji ber jana dilê xwe raştibûn traktorê xwe û bi rengekî kabê çawa bi ser ketibûn, xwe li sînor xistibûn û hatibûn Cindirêsê. Bang dikir, ez bawer im nizanim mîkrofon a medya erebî bû an na, bi erebî pirs dikirin, lawik bi kurdî ba tercûman dikir digot ka were ez dengê xwe bigihînim bera dinya dengê min bibihîse, em li ev sê roj em li ber hewar hewara kesê di bin kavilan de em Li nav terma de em radizên, me xwe me xwe bi canê xwe, me xwe ser sînorê xwe. xwe giyandî xelkê Efrînê, xelkê Cindirêsê em alîkariyê dikin lê tişt bi destê me nayê em di nav termê mirî de radizên li kolana û dikir hewar bi Kurdî digo tercûman bînin tercûman bînin bera dinya dengê me bibihîse. Bi rastî nizanim ez şaş bim rast bikin wek ku Efrîn di bin siya wekî din dima ya cîhat veşartin mesela alîkariya wê mesela jana wê di medya de di di çapemeniyê de wek ku wek ku pê alîkariya ku diviya bû negiyaştê. Yani piştî hemû bajarên Kurdistanê alîkariya ku pêdiviya diviya bû dereng giyaşt hemû dibêjin. Lê wek ku Efrîn zêdetir zêdetir mexdûr bû. Yani ez bi rastî dilê min digirî li li ser Efrînê her bêguman li her çar aliyê Kurdistanê û li her herêmên ku erdhej lê bû lê wek ku Efrîn pir pir neheqî lê bû di warê alîkariyê de hem pênc sal e di bin zilmê de wek ku we jî got sînor girtî ji her çar aliya de neheqî lê bû ku bi rastî nemirovatiyek nemirovatî me em bûn şahid. Doktor tu li ser vê rewşê çi dibêjî? Ya erdhejê û Efrînê. Belê. Alîkariya ku negiyaşt, alîkariya ku dereng ma, alîkariya ku bi zanebûn dereng ma, alîkariya ku rê li ber hat girtin. Belê. Eva tiştekî yanê ji dijmin me ji wê zêdetir qebûl tewequa nedikir. Ez dixwazim miletê me baş bizanibê ku her betaniya ku wextê digînê kesekî Kurd bawer bike ew betanî tenê zêdetirî hezar dolarî li xêrxwaziyê Barzanî kelîfiye. Xêrxwaziyê Barzanî mecbûr bûye ku para bide Tirkiyê. Mecbûr bûye ku para bide sinûra Tirkiyê ew kesê di Ereb li wir her seyarak 1000 dolar. Zanê ku her tiştekî derbas dike satî nût ew Erebê terorîst didizin. Ewana xir zanê. Lê xêrxwaziya Barzanî dibê eger ew betaniyek ku heqê xwe 10 dolar ne bigîne li dawiyê em karibin yekê bigînin kesekî Kurd û 1000 dolar li ser me bisekine em razî ne. Ne ku nizanin. Mesela bi zanebûne erê yani pênc roja xelkê Efrînê dê herê şefelo bibe trekso bibe bo ew ê derbînin têne şefelê wan kê mirovê xwe ji bin balaxanê xwe ku ketiye gi pismamê wan e gi bavê wan e şefelê parê xwe mazotê dikirê dê bibe ew Ereb tên ew şefelê jê distînin dibe eva xelkê me ne win Kurd in win xenzîr in wekû xwişkê şehîdî gotî yanê dijmin Wellahî her çi bûye bi serê me Kurdo kirine. Axaftinek min heye ez tim dibêm û xelkê me di Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li ser min zanin wê axaftinê dibêjin her axaftina Doktor Salahî ye. Ez dibêm ew tiştê bi serî miletî Kurd bûye eger bi serî Brîtanya li uzma bî ba zimanê Kurdî dê di zimanê Îngilîzî dê winda biba. Mixabin yanî. Lê dîsa xêrxwaziya Barzanî xwe gande Kurda bi mesrefeka mezin lê xwe gande Kurda hesta Kurda bilind kir Kurd pê hesî ku hîjar ne kûle ye. Yani Kurd pê hesîbî ku ji kûla xirabtir e. Ev pênc sal in e tiştî bi serî wan tête kirin ji kûla xirabtir. Ez li vir nemûnakê bidim. Ez însanekî rast gotinim e. Xêrxwaziya Barzanî hat yek mehê ji yek mehê yek mehê de çend film tomar kirin li ser ev tiştê ku li Efrînê dibin. Enkesê ev 10 sal in e min hez dikir ku filmekê wisa tomar bike. Li ser 10 asta xêrxwaziya Barzanî şûl kirî. Em rêzê bi wan ew dikin. Wextê ku yek bêje xêr rêbaza Barzanî, em rêbaza Barzanî wisa dinasîn. Em rêbaza Barzanî dinasîn ku serekê wê rêbazê lazim e li pîşê bê. Evro Cindirês e, Efrîn e, Serîkaniyê, Girê Spî ye bi hacetê ev kesê dibên em serkirde ne ci di en kesê de dibe lê çi di partiyan de dibe bila werin ser erdê. Êşa miletî xwe ew bikin milet giş bi siyasetê nizane, milet giş tewazunê nav dewletî nizane. Pêwîst e ew pê rabin. Li vir ewek min heye, gotinek min heye bo xelkê me Kurdêt Bakur. Kurdêt Bakur yê ku bi siyaseta Erdoganî têne xopandin û ana seçim bi întîxabata tên û çûn Sûret-il Feteh bo dagirkeriya Efrînê ew bikin. Ez evro rojî ye û ew jî bi rojî ne dizanin. Em wekû Kurdê di Efrînê, yê ku Kurd perwer, yê ku Misilman, yê ku bilmê, bi avdaz, em wan sûcdar dibînin. Bila li ber sûcê xwe derkevin, dê kurê wan di eskeriyê de êkê rêkin, bila Ayetil Kursî bo wî bixwînin, bila ayet Qul eûzû bi rebbil feleq, Qul eûzû bi rebbin nas bo kurê xwe bixwînin, bes ne ku Ayetil Fetih manê dujminê Kurda werê jinêd Kurda di hundir zîndana de tazî dike. Ewek din heye HDP bi navê Newrozê Amedê rêza min ji xelkê Amedê xelkekî kurdperwer e yê pir. Axaftina Bafilê Talbanî bo wan anî. Baş e HDP win tiştekî kurdî bo milet nakin. Lewra jî piştî wê jî win derin tînin Mixabin ciyê mixabiniya we ku kesekî xayinê 16 Oktober ê ku 40% ji erdê Kurdistanê dane vegerand bi xwînê şehîda hatine birin. Vegerandî ji Erebê di Iraqê re û ji Îraniyê re ew bû. Ez ne li ser wî bêjim. Yanê serkirdeyên Yekîtî, pêşmergey Yekîtî yê ku yê Bafilê Talbanî ewana digirî û digotî ev deverê ku em kê terk kin nemûne lîwa şehîd Şêrgo xwîna xwe li vir dayî û em digirîn dibê em dê çawa vê xiyanetiyê li xelkê xwe bikin ewa wan e. Eger yê HDP rast e, kurdperwer in, dê bo çi dê xayînekî kurda bînin li gel xelkê Amedê. Xelkê Amedê xelkekî rêzdar e. Xelkekî eger kesekî bila partî nîne bin, Bila hemê hemê Hacî Mehmûd hînin. Serokê partiyekî sosyalîst e wek wan lê kurê wî jî Ata li kêlekê bavê xwe şehîd ket. Yê dawiyê seçemtê Erdogan eger te heqê şehîdê Cindirêsê yê dawiyê û şehîdê ku li Efrînê lê yê Cindirêsê dawiyê. Ez ji xelkê xwe çavê di wan maç dikim ez kurê şêxa me. Bila ew jî nebêjin ku ev vina filan in û filan in Hûn dikanin wînê kalêmên Şêx Behrî a riyê xwe wisa ne derbînin bila xelkê me Bakur bibînin. Ez ji wan dixwazim ku Erdoganî eger heqê damîrî, heqê yasa yê qanûnî yê ev şehîdê di Newrozê nedan û ew ê tometbar îdam nekirin gor yasayê ew hikûmetê opozisyona Ereb yê ku devera ew dike hîjar bizanibin ku ew li paşe kes dengê xwe nedê û kes dengê xwe nedine yê ku bi kurdewarî îtîraf nakin. Partiyên Kurd li cem we li Bakur hene dibêjin em Kurd in, em doza Kurda dixwazin, em beşikin li hundir welatê Tirkiyê temam. Ê ku ala Kurdistanê radikin ew ê wan bidin. Evo li ser vê mijarê. Mijarê dawiyê anizom wexte wextê me hindik ma hîn du sê pirsê me jî hene doktor ez em vê heftiyê serok erkanê parastina Amerîka Mark Milley di gera xwe ya Rojhilata Navîn de çû Rojavayê Kurdistanê jî. Bêyî ku eskerê xwe teftîş bike, gelo tu armanc an peyamek wî ya vê serdanê hebû? Ez dixwazim bi Kek Evdilbaqî dest pê bikim. Bi kurtî. Belê. Wele bela ne bi kurtî be. Ez dirêj bikî bes dor nîv saet. Bes ez dixwazim berî ez bersiva Mark Bilî bidin ez dixwazim vê bêjim. Ser erdhejê dem piştî ku bixwaze li mijara zêde bike fermo. Belê. Dema erdhejê piştî ku alîkarî nehat kirin ew hêzên çekdar çi gotin kesek destê xwe nediva kavila ev kavil her taxek dabeş kirin di nav xwe de. Wek tiştekî em ê va kavila rakin ji bo heger zêr, pere, tiştin hebin yê ev kesên Belê behsa wê jî dikirin rast e. Em ê rakin. Ciyê mixabiniyê bû bêguman yanî cî ki tiştekî le însanî ne ne mirovatî bû. Li vir ez dixwazim bêjim yanî ev partiyên heger Encûmena Niştimanî Kurdî li wir be an jî xêrxwaziya Berzanî li wir be gerek vê meselê qebûl nekin. Yani îro ruh heta îro roj jî di bin kavila de nin xelkê me li wir gerek nehêzin nehêlin ev hêzên çekdar yê Ereb werin va kavila rakin û pere û zêrê va xelka ji xwe bibin. Yani min dixwest ez vê bêjim. Belê di gelek di medya de kesên di sosyal medya de xelkê Efrînê gelek vîdeo li ser vêya belav kirin ku ji bedêla ku li me û canê me bifikirin ku alîkariyê bidin me û me xelas kin, li mal û milkê me, li zêrê me difikirin ku çawa ji bin kavilan malê me derxînin. Vêya gelek vîdeoya mala wan ava ku dinya pê hisandin ku bi riya sosyal medya behsa vana jî kirin her çiqas. Belê. Belê. Derbarî serdana Mark Milley bo herêmê gelek signal dide. Bêguman yanî wê rojî me anî ziman ser televîzyonekê dîtir destpêkê ev eskerê Amerîkan li wir henin Doh jî tiştekî çêbû ew dirûnek hat gerek li wa xist. Piştî wê Amerîkan bi balefirê xwe derketin û li gelek hêzên ez bawer im Îranî nin wa kaf û yekûn kir yanî wa baş êşand. Yanî ev Mark wexta hat Serok Erkanê yê leşkerên Amerîkî bo piştevaniya va eskerê xwe bikî yek ev mesaja pêşî bû. Mesaja duwa ji bo Rûsya bû dibêje Rûsya Derê gotilê ez ê lê bim bi hêztir, bi quwettir û ez ê zilamê xwe yê herî girîng bişînim herêmê. Ew jî nameyek bo Rûsya bû û tu xwe gelkî nelivîne. Ji ber tiştek çêbû di dema Trump de, dema Trump got ez ê xwe vekişînim ji Sûriya, di cî de yekser Rûsya hat balafirgeha Qamişlo xist bin destê xwe de. Tirkiye yekser hat û Serê Kaniyê û Girê Spî dagîr kir. Ji ber vê hawî ew na vê carê mesajek gelî xurt bû ji bo Rûsya wego me got reqem di du ji bo Îranê reqem sisê Îran planek wê heye li Sûriye dixwaze ew wego dibêjin Hîlal Şîî jê dibê heyva Şîî pêk werîne ji Îranê derbasî Kurdistanê bibe Iraqê û Sûriye heta bigihê Libnanê ew naxwaze ev mesela vê kevana an jî heyva Şîî bihere serî. Û mesaja sîgnala herî xurt ji bo Tirkiya bû. Ji ber Tirkiya bi xwe nexweş anî got va çawa Serok Erkanê yê leşkerên Emrîkî hatî vir û piştevaniya Qesedê dike an jî Hesedê dike hêzên demokratî yê Sûrî ev tiştekî bi me nexweş e. Çênabe em dewletek NATO nin û gelek basên Emrîkî li Tirkiye hene gerek bihatana Tirkiye neçûna Rojavayê Kurdistan. Ew ji Tirkiye re dibêje Tirkiye heger tu bi rastî dewletek di NATO de be Divê tu wek siyaseta NATO te bişopîne. An ne nigek weko kurdek kurdê me dibêjin nigekî te li nav NATO de be û nigekî te bi Rûsya re be ev tiştekî em tişta qebûl nakin û em karin hêzên demokratîk yê Sûrî bi xurttir bikin dema ku siyaseta te wilo berovajî dire. Weko me got ev mar serdana Mark Pîlî ne serdanek rotînî bû, serdanek gelekî bihêz bû. Di dema ku Mark Pîlî hat Milî hat Rojavayê Kurdistan di eynî wextê de jî serok wezîrê yê berxwedaniyê berevajiyê ya Emrîkî hat Kurdistana Başûr û gelek hevpeyvîn bi serok wezîr kirin û bi serokê Herêma Kurdistanê kir. Belê. Belê gelek spas Doktor tu şirove te li ser vêya hene ji ber ku pirse min yek din heye ku ez dixwazim em li ser wê jî bisekinin belê. Dengê te nayê? Belê. Dengê xwe girtiye. Li ser Belê. Diyar e ku çalakîk navdewletî heye xaseten ku 100 salê Lozanê derbas dibe fe hindek guhartin dê çêbin û girêdayne bi Rojhilata Navîn û meselê şerê Ukrayna û meselê Îranê ev mesele giş girêdayne. Yê di Kurda beşekî bi çîk ji vê meselê ne lê em bi hêvî ne ku vê jarê ne weko her car derfet li ser Kurda nerê. Lewra ez dixwazim tiştekî tekez bikim berê jî her car min tekez kirî. Yê ku heta ana dijmantiya doza Kurda û dijmantiya serxwebûna Kurdistanê dike Brîtanya ye. Em wekû zane kesê dizane di nav Kurd de em gihîştine vê qenaetê û arta xwe di asta kesêd Kurdî nîv yanê kesêd normal ne jorî wan tête guftûgû kirin. Em hez nakin bigînê kesêd normalê Kurd ku bi şêweyekî bersivê bidim şêweyekî neaqlane. Lewra ez bang dikim hikûmeta Brîtanî û siyaseta xarijî yê ku siyaseta xarijî îdare dikin û ewna jî baş dizanin û baş dişopînin ji ber ku devereke li bakurî Brîtanya heye 25 hektar in bes bo tiştê Çi reklam û çi mîdya li alemê de û çi telefon hebin ew dikin. Lewra ez dibêm Brîtanya ev çar şehîdê di dawiyê şehîdê di Newrozê ku li Efrînê ketine win berpirsiyar in li ber wan ji ber ku yekemîn ev pêlan dînayî ev parçekirin kirî û heqê kurda li Lozan we hinda kirî eva di destê we de ye. Em ez dîsa dibêm ez wek Doktor Salah û ew kesê di rewşenbîrê ku em baş têgihîştine û em li ser vê mucadelê dikin. Em dijmantiya Brîtanya naxwazin bi heqîqet. Em ne warê hilgirtina dijmanê Brîtanya ye. Em baş dizanin ku Brîtanya faylê Rojhilata Navîn bi dest wan daye. Lê em dibên bes e heta niha win me Kurda dikin arzantirîn qurban bo hemû pêlanên siyasî navdewletî. Eger bigînê xelkê normal Bawer dikim hemû bercewendiyê di Brîtanya dê di xeterê de bin. Em wê naxwazin. Ez dixwazim evro siyasetê Brîtanî yê ku xarijî li gel her grûpê zaneyê Kurd dikanin pêşwazî li wan bikin, dikanin li gel Herêma Kurdistanê vê meseleyê biaxivin. Lê yek gotin min jî heye ew ê ku herin li ser vê mijarê guftûgû bikin eger zanebûnê xwe yî dîrokî û mêjûyî tiştî bi serî Kurda û tiştî Brîtaniya kirî eger ne paspor in bila nerin. Ez dîsa dibêm em bi hêvî ne ku Kurd û Brîtaniya pir tişta em digînin hevdi û em ê karibin bercewendiyê him NATO û him jî dewletê Xerbê yê ku heqê mirov ban dike û lî kesê û wek heviyê li mabînê mileta ban dike û mabînê însana ban dike em wekû Kurd hazir in ku evê kampê bi hev re bibine pêş de. Lewra bangînê min ji Kurdê Bakur re jî heye ku bira em tiştê tiştê însanî hûn misilman in û dinê jî rojî ye û Xwedê jî û pêxember jî aleyhi selatu weselam qebûl nake yanî dibê pêxember dibê eger tu Kabe kevir kevir bihedwînê ne mîna ku tu mirovekî ne sûclî mirovekî sivîl bidê kuştin. Ev çar mirov sivîl hatine kuştin. Ez ji hemû şêxler û miletê me Kurdê Bakur dixwazim ku her kes gil partiya Erdoganî de ye, partiya MHP de ye, gil şêxler in, herim şêxê xwe re bêjin ku ji Erdoganî bixwazin heqê vê çar sivîlê xêrî neq bê sûc hatine şehîdkirin. Ez zamîrê wan, dînê wan ku ew wekû fehm dikin. Yê yek xwestek min jî çûçik ji wan heye. Wextê ku bixwazin dijatiyê dijî Îsraîl derkevin ya dijî sûtandina Quranê li Ewropa derkevin, bes e heta nokna tim li bajarê di Kurda ew dibin. Bila ew sewabê bajarê Kurda heta nokna birine, bila bajarê Tirkiyê jî bibin, Trabzon bibê, Enqerê bibê, bila ew çalakiyê xwe dijî Îsraîlê derkevin. Guneh e em tenê Kurd sewaba bibin. Bila Enqerê jî sewaba bibin, Tirkê Borsa jî bibin, Tirkê Antalya jî wê sewaba bibin. Bêjine bes e bira yanî guneh e pêxember jî dibê eger te xêrek dî bila hevalê te jî xêrê bibînê. Win jî dibên em hem. û hemwelatî ne di Tirkiye de mîna hevdine wekû qanûnê Tirkiye hîjor xêrê Batmanê û Diyarbekirê birî bila borse jî gunehe bila ew jî dijî Tirka û Ewropa derkevin bes ew in ber xelkê derdikevin yanê tim ber xwe mekişînin. Belê gelek spas doktor em herin mijarek din vê hefteyê de cîgirên wezîrên derve yê çar welatan yê Rûsya, Îran, Tirkî û Sûrî wê li Moskowayê biciviyana û wê rê li civîna serokwezîrên her çar welata vekirina. Lê di wê demê de Beşar Esed jî li Moskovayê bû û da diyarkirin ku heta Tirkiye ji hemû erdê Sûriyê ku niha îşgal kiriye venekişe, ev hevdîtin mimkin nîne. Pirsa min bi ya we ev sekna Sûrî ye yan jî Beşar Esed dixwaze di dema beriya hilbijartinên Tirkiye de şansê Erdogan yê ku reklama xwe bike nede. Û ya din jî di çapemeniya Ereba de hatiye gotin ku Erdogan qebûl kiriye ku ji Sûrî vekişe û di wî warî de lêkolîn dike wê çawa û kengî vekişe. Dixwazim dîsa ji birêz Ebdulbaqî dest pê bikim. Ev çi qas rast e gelo? Belê. Belê. Belê spas ji bo pirsa te pirsek gelkî giring e. Ez berî ku ez bersiva wê bidim ez silava ji bo hemî temaşevanan dişînim bi taybet Christina Anderson hevalek me ye hezkera Kurdên Kurda bi tevayî ye. Ev xwe Svensk e lê belê li Norgê dijî. Telefora du tilto me os û sêfa os. Christina Anderson. Christina. Bes min dixwest ez vê jî bêjim baş e. Derbarî dewletên her çar dewlet em bêjin Tirkiye, Îran, Rûsya û rejîma Sûrî gerek li Moskow biciviyana. Lê belê Putin dît ku îro ro divê em yanî ew bi xwe bigihê biryarekê çendî Beşar el Esed wê guftugoyê bi rejîma Tirkiye bi taybet bi Erdogan re bibe serî paşre yekare wê civînê li dar xe. Paşre kar wê civînê li dar xe. Lê belê dît axaftinê Beşar el Esed hîn weko gotinek me Kurdî heye dibê filan keso di guhê gê de ye. Yani hîn ew xwe dibîne xwediyê welat û karik biryara bide û kare şertê xwe û mercê xwe deyne ji bo Tirkiya. Bêguman mesela lihevkirina navbera Tirkiya wek rejîma Tirkiya û rejîma Beşar el-Esed gelekî girêdkwîtkî ye. Gelek ji ber Tirkiya gelek tişta jê dixwaze, ji rejîmê dixwaze û rejîm gelek tişta ji Tirkiya dixwaze û her du jî gelekî dûrî hev in. Tiştê hevbeş ku wa digihîne hev ku her du dijî Kurda derkevin. Her du dijî Hege em bêjin HSD'ê derkevin, Hêzên Demokratîkê Sûrî, an jî Kurda tune bikin li herêma Rojavayê Kurdistanê. Ew tenê wa digihîne ev xala, tenê wa digihîne ev. Lê belê xalên wa dûrî hev dikin gelek in. Yanî dema ku rejîm dixwaze divê Tirkiye ji hemî xakên Sûrî derkevin. Yanî em di dîroka Tirkiye de vegerin, Tirkiye ketiye çi welatekî xera kirî yek û têd maye. Ne eno ave kiriye. Ew Tirkiye Belê Tirkiye tu carî ez ne bawerim wê ji bi kêmaniyê ji Efrînê derkeve, kar belkî ji Serêkaniyê û Girê Spî derkeve, ew jî di bin planên navnetewî, lê ji Efrînê dernakeve wê ew jî bike mîna Lîwa Iskenderon Hetay wek hûn dizanin û mîna Qubrisa ya Tirkî. Yanî ev plan di hundirê hişmendiya Tirkiye de heye wekî dê mesela Lozanê. Îro ro 100 sal derbas bi ser Lozanê, Tirkiye dîsa dixwaze wê Împeratoriya Osmanî vegerîne holê. Ew bajar û bajarokên Kurdên Rojavayê Kurdistan dîsa ew dibînê ew ciz parek ji Împeratoriya Osmanî divê dîsa lê vegere. Ew belkî bi tenê neke no di Efrînê û Cerablusê û Serêkaniyê û Girê Spî û hin bajarokên dora Kobanê de yî na dixwaze Kobanê jî têxibin destê xwe, Qamişlo têxibin destê xwe û Dêrka Hemko. Ew dixwaze hemî herêmê û digel behsa Mûsilê jî dike û behsa Kerkûkê jî dike. Yanî ew plan di serê Tirkiye de heye. Lê belê Putin em vegerin be mesela Putin û Beşar Putin û Beşar Esed wego me got hîn di guhê gê de ye û tişta qebûl nake jêr got bisekin tu nikar va şert û mercê xwe deyne îro ro tu welatek zeîf e eger ne ji min be ne ji Îran be tu tune yî zaten divê tiştin çareserkirinek siyasî bê kirin. Û divê tu Tirkiye li hev bike. Dît got gelek mesele girêdkirkî ye û belkî ne dema wê bijî. Ji ber vî hewî ev civîna di nav çar dewletan de dan pê dan paş. Dan paş û pêşerojê dikare ev mesele çareser bibe. Belê. Belê gelek spas. Doktor tu şîrovete li ser vê mijarê heye? Tu jî dibêje beşar lêgah belê. Wala xwîşkê wek Efrîniya gotî em niha bi derdê serî xwe ketine. Niha bila em karibin ev kêşa ku li Efrînê çêbûye û li Kerkûkê û li Şengalê em ê paşê bi wana bifikirin. Lê em dibînin ku pir asan Beşar Esedî serok rejîma Sûrê Bi Putîn re gotî, Baş e tu kê li min zax dike û ez zanim te ez parastim ew der. Pîşê reklem medyayê alemê gotî heqê Rûsyayê ye ku çend ew in leşkerî din li Sûriyê ava bike. A mesela hate guhartin. Lê wekû kek Abdulbaqî gotî yanê deh reqsê hurçê hene gî li ser bîderê me ne yanî. Mesela gî Kurd e û saman û siruştiyê Kurda û petrolê Kurda ye. Lewra ez dibêm yanî ku Îngiltere û Amerîka û Rûsya eger peyman li gel Tirkiye û Îran û Iraq çêkirine sedê heftê petrolê wan bibê û ewena hîştine ku em jî Kurd kirine bin dest. Ez jî bangînekê wan wekû bi mîjiyê wan jî ji wan re dikim. Bira em wekû Kurd bila sedî 80 yê we bê, ne 70 sedî 80 bes me bikine dewlet li ser devera Kurdistanê. Yanê we 22 dewleta Erebo çêkirine, her 50,000 Erebek we daye. Pîroz bê li wan. Lê ev Lozan xilas bî. Bila çar dewlet Kurdî çêbin. Mişkilê me tune yani. Bila deh bin, bila mişkilê me tune. Em ê paşek eger mirov bin, em ê kanibin azadiyê xwe bikin. Ev jî ez ceddî û rast bû wan dibêjim. Jarê min tiştin digotin piştî 15 sala hinek hatin gotî wela ev axaftina te ewî çaxê dijmantiya min kirin. Ez bi nav nakim. Piştî 15 sala hatin got axaftina te rast e. Îş wextê ku axaftin rast bê di wextê de bê me re bi kar bîne. Lewra dîsa banga me NATO, Brîtanya taybet û Amerîka û Rûsya me tu dijman tê we me bi we re nîne yanî. Em miletên li serê xwe yê kêl heyirî ne. Fe em bi hêvî ne ku em karibin miletê xwe ji bin vê îşkencê derbînin. Hinekî rû bi serê miletê xwe xin. Em niha ji wê zêdetir ew nakin. Lê yê ku dijî doz û doza Kurdî bisekinê bawer bike bes e heta niha yanî em tim rûçikê aştiyê didin yanî. Em ê bi şêweyekî din teserûf bikin lê em naxwazin. Kurd dijî terorê ne. Çendî cînosayid bi heqê Kurda derketine ti carî Kurd destê xwe nedayî terorê. Lê em kesê dijminê miletî Kurd, kesê xayînê miletî Kurd dibê me re şermezar bike û me re aşkere bike. Ez bi hêvî me ku fayleke nuh mabînê Kurda û Brîtanya were çêkirin. Em ne barê dijmantiyê wan e. Lê eger wextê ku her tiştekî em zerer bikin, însan wî çaxê di xwe de edê yanî. Belê gelek spas. Birêz Abdulbaqî em pirsek din jî ser Rojavayê Kurdistanê em em her îro mijara me em li Rojava ne û taybet jî em li Efrînê ne. Lê çend roj berê li Başûrê Kurdistanê li nêzî bajarê Amediyê helîkopterek ket û kesên tê de hemû jiyana xwe ji dest dan. Roja ewil gotin heft kes tê de bûn. Roja duyem gotin termê sê kesê din dîtine û dûre neh navê neh kesan eşkere kirin lê termê deh kesa heye. Ev nûçe baldar bû ku ew çi helîkopter bû û yên di helîkopterê de kî bûn. Waliyê Duhokê Birêz Elî Teter da diyarkirin ku her heft jî yên di helîkopterê de PKK'yî bûn. Bêguman her kes ev pirsê dike, ev helîkopter ji kîjan welatî ye? Ji ku de, ji ku hat, ji ku dihat û diçû ku, bi çi armancê? Pirsa min di nav raya giştî ya siyasî ya Rojavayê Kurdistanê de ev bûyer çawa tê şîrovekirin? Belê, spas bo vê pirsê. Kurdî dibêjin ya ji ku tê de heri ku? Çi bû? Spas ji we vê pirsê te pirs kir û te bersiv jî da. Ca cê mixabiniyê bû rehma Xwedê li wa bî yanî ew kî bin bela bin. Got rast e digo Elî Teter got muhafizê parêzgeha ez bawerim Zaxo bû yan Duhokê bû got ku ev xelkên xuyayî cil û bergê we xuya bû got PKK ne û ew helîkopter gelek cara teyt Emrîkan li herêmê ne Emrîka li herêmê nin. û gelek cara van em bêjin hêzên demokratîkê Sûriya tînin basên xwe û vedigerînin. Yani ev mesele heye. Bes mesela çawa du helîkopter li hev ketin an jî hatin. Dibêjin gundî di bibûrê dibêjin gundî dibêjin du helîkopter bû yek ketiye yek wendayê. Karibe sarûxek jî ji aliyê Tirka be mesela Tirk kare Hinek sîxurê we henin, sîxurê di nav PKK de pir in eger ew em bêjin zanyariya bidin mîtên Tirka û bêjin wela vayê helîkopterek di Emrîkaner hemî xelkên tê di hundirê wê PKK nin serkirdin û digel ku hemî ciwan bûn suretê wan derxistin ciwan bûn yanî ne gelkî mirovên mezin dikarê siyasetmedar bûn an jî yanî çekdar bûn tu hûn karin bikujin. Ev cê cê mixabiniyê û ev helwest taban helwest helwesta min wek Kurd yanî îro ro em Kurd Kurdê Rojava yani mebesta min ev e em windayî ne di nav va ecindê ku çê dibin li herêmê di van tiştên leşkeriyê ku çê dibin ew zaten ew zanyariyên me li ser gelek tune wek xelkên Rojavayê Kurdistanê. Îro ro heger Hesed di demek kurt heger em bêjin ev e 12 salê wê yanî 11 salê wê 2012 heta ana heger çê bû 2014 çê bû heta ana yanî nih me zanî û va çek henin va yek kare eskera ji xwe çê bike û kare hêza ji xwe çê bike lê cê mixabiniyê bû heta îro rojê eger bêjin Hesedê neket xizmeta netewa Kurd ket xizmeta ecindê dewletên navnetewî û îro ro ev konflîkta yanî ev nelhevhatiya di navbera va dewletan de va mesela dixuliqîne. Yanî wê ne bes ev helîkoptera bê rûxandin bê ketin an jî bê xelkê bên kuştin wê gelek tiştên wiha çê bibin. Ji ber îro ro wek me got Rûsya li herêmê yê, Tirkiye li herêmê, Îran li herêmê kari dirûnek Îranî bi jî derketibe yanî kari ew ji wa weyê Emrîkaner bin derketin PKK û Tirkiye zaten ez bêjim sîxur ew zanyarî danin Emrîkaner ew helîkopter xistinin. Çi dibe serê xelkê cî dibe mixabin. Belê cihê mixabiniyê bêguman helwesta hikûmeta Kurdistanê gerek hinkî zelal bana divê derbarî de ê xuya yê dîtiye ku plan navnetewî ye ew nexwestiye xwe têkilî vê meseleyê bike. Dixwazim weko doktor hinek mesaj şandin ji xelkê me re jî mesajekî wilo kurt. Wile dem dem heye hîn jî pirsek. Em tên dawiya bernama xwe ji xwe ez ê gotinê dawî ji we bixwazim. Tamam, ev zanyariyê min derbarî va helikopter û xelkê me kuştin. Belê. Doktor tu li ser vêya şîrova te hebe bi kurtî û ez ê gotinê dawî ji we bixwazim. Tedî meselê helîkopter û Kurd ev tiştekî nû ye yanî ne Kurd ne nikarin evê tiştî bi dest xwe ve bînin fe hukmen tiştekî li nav dewletî ye. Lê wek zanyariyê li cem min hene ew reqemê wê helîkopterê nefs yê pê bafil çûbî hevdîtinê li gel Mezlûm Ebdî kiribî. Yanî eva wekû tespît bûye ku nefs ew e. Yanî ew balafir ji hêlê yekîtî de korekî pê hatiye kirin. Lê bi her şêwayekî ez rehme li hemû şehîdên Kurdistanê rê dikim yanî. Yê min xîlafê min li gel pkk li gel qiyadê wan î ne kurdî ye yê ku xwîne kurda derva de dirêjê. Hema şervan û kadirê di biçîk. Ewana ez bejnê xwe heya dawiyê ditewînim li ser wan yanî ez nas nakim kesê di wan tu cara jî mabînê me jî baş nebûye. Lê mixabin ez hez dikim ku miletî Kurd ji vir ha de va şiyar bê yanî pêwîst e ku bizanibin evana tiştekî Kurdî temsîl nakin kesê pkk. Duyem her tiştekî Kurdî dijminê wê ne. Siyem yê ku tecawizê dijminê Kurd û Kurdistanê yê ku Kurdistan dagir kirî çi Ereb bin çi Tirk bin çi Faris bin nikanîn bi dest xwe ve bianîna ewana bi dest xwe ve anîn. Yanê zarokê di Kurda ana direvînin. Peymana îmze dikin rûyê din zarokê di Kurda dîsa direvînin. Mafye şixulekî mafye dikin. Yanê heta ana nikanin yek serokî xwe derbînin. Yekî em bên Abdullah Ocalan di hepsê de ye nikanin serokekî xwe derbînin. Belkî zor xelkê me nizanê bû çî. Ji ber ku ew aydê gelek îstîxbaratan e. Yanê Cemîl Bayik aydê îstîxbaratê Îranê ye, Abbas Duran Kalkan aydê îstîxbaratê MÎT e, yê din aydê îstîxbaratê Elmanî ye, yê din aydê îstîxbaratê Emerîkî ye. Fe evana bila bêjin aşkere bêjin em Kurd in, em Kurdistanê dixwazin wekû ew ê silef, sloganê silef ku xelkê 10,000 mirov çû xwîna xwe rijand bû Kurd û Kurdistanê. Ana jî dibên em Kurdistanê naxwazin. Ez hêvîdar im ku xelkê me û xaseten bi taybetî li Bakur wê nuxtê baş bizanibê bila bes e dengê wan difiroşin, bes e ji xwe re bi xelkê dixopînin. Yanê seke deverê ez hatim berê jî min gotî wextê ji Kurdistanê ez çend cara çûme Silopî û Şernaxê û ew dever min Geverê min fir dîtin yani. Dê werin filmekê bikin û bêjin a em li hember wan û eger Tirkiye wana bike em ê Anqerê bisotînin û em ê wana bikin miletê germ bibe dê xendek ew bikin û paşê jî balafir û tank û topê Tirko werin dê xelkê bêlin û xelkê feqîrê werê kuştin. Ez mesajê xwe dawiyê ji xelkê şehîdê me şehîda Ala Kurdistanê şehîda Newrozê ez dibêm ew şehîd ew ne bes kurê diwane ew kurê Cendrêsê ne Efrînê ne Rojava ne hemî Kurdistanê ne xelkê Kurd giş dê li wan bi xwedî derkevê û yê ku xwîna wan hewl bide ku arzan bike yê jî winda bike em soz didin em gî dê li hember wan rawestin û ez dibêjim ji xelkê me re bila wisa asan nebînin kesekî ala Kurdistanê wextê di vê ewê de radikin zor zehmet e û yê dawiyê min gotî ew camêr Hesen Mihemed Mecîd 17 salî bi lêdanê niha nexweşxaneyê ji ber ku ji milet hinekî bi dûr ketî bû dizîviriya malê xwe ala Kurdistanê bi dest dabû. Lazim e xelkê me baş li van xwedî derkeve. Xelkê me yê Kurd li Bakur hilbijartin dîsa nêzîk e ez hez dikim ji we wekû dînê we dibe wekû telîmê şêxê di we wekû Edalet Partî ji we re dibêjin ku misilman in ji Erdoganî bixwazin bêjin biro niha rojî ye û wexta îmanê ye eger destê te û destê îstîxbaratê te di vê kuştinê vê camêrna çar sivîlê bê sûc û bê sebeb tune ye, edaletê ku wekû xelkê Jindirêsê dixwazê, ew ê di kesê we kirine yê du rast teqîne bila bînin û îdam kin. Duyem, ew çekdarê xwe mînê leşkerê xwe têke qereqolo. Siyem, Bila gitinikanê ana zorek ji ber ku erdhejîn li we çêbiye, bila hêzek navdewletî werê li gel we tensîq bike, bes bes e xwînê Kurda, em Kurd bi kuştinê xilas nabin. Yanî bila bê wê baş zanibê. Lê Xwedêkî cebbar heye ê ku Erdogan tu derê camiyê jarna tu Quranê dixwînê, te ew Quran fehm kirî Xwedêkî cebbar heye dê Ew ê heqê ji zariyê te û zariyê zariyê te yê te û Heqan Fîdan û Silêman Soylu. Û spas bo we ku we derfet da ku êşa dilê Efrînê. Erê ez mirovekî nivîskar im, siyasetmedar im lê ev ro hinekî belkî bên doktor pirek meselê dilî deng kir, tisiyet atîfî deng kir. Ji ber ku tu nikanê bi diya şehîdo re bi mantiqekî nokna denkî. Lê me tiştê aqlane, mantiq, deverê mantiq me gondin, yê dawî yê dawî ez dibêm cenabê Serok Nîçirvan Barzanî, cenabê Mesrûrê Barzanî, xelkê Efrînê û xelkê Jindirêsê spasiya karê we di hundirî xêrxwaziya Barzanî û zor mezin dinirxînê, lê li bendê we ye jî ku win li serî serkirdeyetên ENKSê û partî rêbaza Barzanî yek û sibê heya êvarî dibêjin, win li serî wan tetbîq bikin û ji me re rêkin bila werin ew deverê ku bi xwe tê de endamê di îtîlafê de ne, bila ew îdare kin. Heta vir xelkê şehîdo, xelkê Efrînê normal, kesêd pile ne mezin di hundir ENKSê de û partî de kanîn heya vê deverê îdare kirina. Lê saziyê dijmin her derê pêlana zêde dikê, dest pê kirin bi belavkirinê wîneyan yê ku pkk û seyarakê werê di vir de bê bijî pkk û birevê mo seyarê di Efrînî ya her nemone giş wan dizîne illa seyarên reş mo seyarê di reş li cem Efrînî ya feqîrî çi dikin fe di vê merhelê de yê ku pêwîst e îdarekê ew ê di hetanê nokno we xwedî kirine we tewli kirine we qelew kirine bo di rojek lazim de evro lazim e bila ew werin kolana kurdî qiyade kin û zor spas bo we û çar pel. Spas ji bo we jî doktor. Belê birêz Abdulbaqî Hüseynî tu gotinê dawî em gotinê dawî jî bigirin û em hatin dawiya bernama xwe belê. Berê ez gotina dawî bêjim bi rastî silav û rêz dîsa ji hemî kesên ku ji me re nivîsandin taybet komentarek heye ez ê bînim ser ekranê û ji te re wergerînim zimanê kurdî derbarî helîkopterê kuştina wa kesa dibêjin cihek sisiya heye ew pê nexweş e bêguman Tirkiye yanî û çawa wek Hesedê hêzên demokratîkê Sûrî karibin îro ro helîkoptera jî bikar bînin. Ew pê nexweş e ji ber vî hawî ev mesele çêbû. Divê mesele ne mesela ke ezmanî ye an jî atmosfera ku çêbû ew helîkopter ket na Bêguman ew wek ku dibêjin mûşeyek e an jî sarûxek e hatiye li wê helîkopterê xistiye. Wekî dî derbarî nameya min ê dawî ji bo xelkê me yê gelemperî Rojavayê Kurdistan Efrînê bi taybet yanî wek ku dema ku me dît xwepêşandanên wa sê gotin sê peyv danîn azadî, parastin, destwerdana navdewletî. Yanî ev her sî dixwazin xelkê me yê Efrînê û bêguman yanî ew bi xwe karin xwe bi xwe lêvegerekê çê bikin ji va kesên welatperwer îro roj wa tê xwestin gerek ev berî pênc sala jî çêkirina erê meselen PKK YPD YPK ji wir derket û Tirkiye hat û hêzên çekdar hatin lê belê gerek wa bi xwe jî karîbûna lêvegerek ji xwe re çê bikirina xwe bigihandana Tirkiye, xwe bigihan dewletên navnetewî, îro em xwediyê xakên in, gerek em bên parastin, gerek ev hêzên çekdar ne di nav me de bin, gerek bi vî rengî vana. Îro dîsa firseteke zêrînî piştî pênc sala karin wê lêvegerê ji xwe çê bikin, bi piştevaniyan Encûmena Niştimanî Kurdî îro li herêma Efrînê ye, gerek piştevaniyê jê bixwazin, piştevaniyê ji wa partiyên nav xwe de Wa jî bixwazin ew jî têkilî hev bibin û alîkariya herî mezin ji Herêma Kurdistanê bê xwestin. Herêma Kurdistanê îro kare karekî baş bike. Kare bi hêza xwe di gel Tirkiye axaftinê bike, bêje gerek xelkê me yê Efrînê erê we dagîr kiriye Efrîn, gerek kêmanî xelkê min bê parastin. Ev daxwaz Kek Mesûd kare bike ji Erdogan be, ji hikûmeta ji rejîma Tirkiye be bo ew xelkê me bên parastin. Ji ber gef û gef li Kurda tê kirin îro ro. Ew keça ku derket belkî we vîdya wê nanî ziman. Dibêje ew jinên va ereban ev çekdaran dibêje îro ro we ala Kurdistanê hildayê hûn derdikevin dijî me de baş e ne piştî çend ro dî em ê zanibin heqê we dermanê we em ê bidin we. Dêmek gefar wa tê kirin. Ji bo ev gef nemînin Gerek rêvegerek Kurdî li wir çêbibe, gerek piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo xelkê me li Efrînê di riya Tirkiyeyê de bê kirin. Û spas. Belê gelekî spas, spas ji bo beşdariya we û spas ji bo peyamên we. Ez bawer im dilê xelkê me yê Efrînê û Rojavayê Kurdistanê hinekî be jî hênik kir banga we û daxwaziyên we û şîroveyên we. Bêguman dilê me bi bi her çaraliyê Kurdistanê re ye. Heta ji me tê her çaraliyê Kurdistanê jî divê piştgiriya hevdu bikin. Sersaxiyê ji bo malbatê şehîdan dixwazim, sersaxiyê ji bo malbata ku çar ferdê xwe ji bo agirê pîroz yê Newrozê wenda kir, sersaxiyê ji wan dixwazim, dilê me bi wan re yê, dilê me bi wan re xwîn digirî. Em çi bêjin hindik e ku em êşa wan parve bikin. Spasiya temaşevana dikim ji bo we li me temaşe kir, spasiya teknîkerê me dikim ji bo alîkariya bernamê, spasiya we her du mêvana dikim ji bo beşdariya we, we dema xwe da mala we ava. Em were bêjin wek ku hergav dibêjin Kurd ji mirinê mezintir in helbestek heye. Her carê ku em tên kuştin û her carê ku eva saet û nîvekê em behsa zilm û zordariya ku li Kurda tê kirin dibe, em dibêjin Kurd ji mirinê mezintir in, Kurd bi mirinê xelas nabin, bere ev jî kelema çavê dijmin be. Em bi vê gotinê û bi sersaxiya malbatên kuştiya miriya şehîdan em bernama xwe bigirin, em bêjin roj baş Kurdistan. Roj baş.